Rêzdar Seed Emced ku xwedî kompaniyeka taybet bi anîna otombêlan e ji Hewlêrê li gel me di nava pêşangehên otombêlan de. Kak Seed dem baş û spas bo amadebûna we. Piştî derbasbûna heftiyekê li ser cengê di navbera Îsraîl û Êranê çi karîgerî li ser bazara we çêbûye bi taybet li ser înana otombêlan ji derve? Gelek spas bo te û bo wê derfetê. Sebaret wê cengê ew teqrîben nizîka heftiyekê ye ew cenge heye. Wekî ke bazar bazareke nehatiye xarê belê bazareke bi giştî ya rawestiyayî. Bi xwe jî ew sare Îranê re tên. Ew sarê nû ke em hawirde dikin hemû bazirgan em Îranê re ew sarane hawirde dikin. Wekû Lêre jî li Nikmel Kurdistanê bazar bi şêweyekî giştî yê hatiye rawestandin. Baş e. Hing berdewam ji Êranê tînin otombêlan bi wê reyan. Kîjan rê rê bi tehdîd eger bizanîn bi diyarîkirî kîjan rêyên Êranê bi kar tînin û nûke înan heye? Belê em bi xwe sara li mîna Hemriya wel digrîn li Dubey piştî hingî em li wê rê bar dikin bo Bender Lengey. Elhamdulillah çi kêşe û girifit senî ne sara tên bi berdewamî û nûke jî em wekû xwe em berdewamîn li barkirina sara û sara jî em nûke li wel digrîn li Dubey û tinêrîne we bo Kurdistanê. Heta nûke jî elhamdulillah çi meselen ku tu bêjî mûşekek an Tiştekî we tu ser me de nehatiye û înşela nahêtin jî. Belê xelkekî tirsek heye dilî de, belê înşela jî çi çênabîtin. Baş e. Baş e. Karîgerî li ser nirxê veguhastinê çênekiriye? Nexêr. Hîç karîgeriyek ser nirxê veguhastinê çênekiriye ku tu meselen bêjî berz bît an nizm bîtin. Her wekû xwe ye û wekû qedîm. Baş e, bo nimûne her otombêlekê çend diçîte ser wekû nirxê veguhastinê eger hesab bikin eger ji Çînê yan ji Emrîka bê û heta li Êranê re derbazî Herêma Kurdistanê bibîtin? Bi xwe ew min tewzîh da te me li Çînê û ew ê nahên li Dubey re tên. Li Dubey jî re wer diçin bo Benderlingê. Eger bêne êre Bi dolar teqrîben nizîka 800, 850 dolareka teklîf diketin. Ew ji bilî gumirga hikûmetê. Baş e. Nûke ew barêt ku te gotî berdewam têne gehandin bo Herêma Kurdistanê û asayî tên. Ew ew in ku di rê de bûn, pêştir rêkeftin ser hatiye kirin, mameleyê wê bi dawî bûne ku derbas bin yan nû jî bar hene nû ji Dubey bêne hinartin bo Êranê û derbasî Kurdistanê bibin? Vê hefteyê de piştî destpêkirina ceng? Belê bi xwe belê bar bi xwe hindek tê de bûn yanî wekî tu dibêjî yê qedîm û nûke barê cidîd jî yê nû jî yê heye yanî mesela nûke nîw firê dikin em li daxil kêm şêweyekî yekî dibêjîm giştî hîç metirsiyek ser niye metirsiyeke ew e mesela aya em nizanin ew mûşeke li kwe girît bi xwe jî Îsraîl Bi tenê ew mûşeka li Tehran de tên. Me îsaret me li Bender Lenge û her wiha Bender Sîrîk jî re tên. Heta nûke çi astengî û çi kêşe û çi girêv bi me çêkirîne. Heta ew roj jî hebît, sibe jî hebîtin û duhî û berî çendekî jî ez wek xwe ez bi xwe berdewam li barkirinê û bar jî dikim û îşallah çi jî rî nadetin. Bi xwe ewa hatiye rûdan jî ewa bi xwe li Gerûyê Hurmiz ewê siyaret me naşine wêrê. Siyaret me bi Gerûyê Hurmiz de ranahên û ewê tiştê di wêrê re jî diçîtin çi tesîrekê li îşallah li dahatê me li aboriya me Kurdistanê nake. Pitir li rexê Iraqê diketin. Iraq gele li wêrê niftê hawirde diketin. Yanî îşallah çi tesîr bû ser dahatê me yê Kurdistanê nabîtin. Pêştir jî hin gûpirêka derya Gerûyê Hurmiz re netînan yan nûke rawistiyaye bi wê rêkê ji ber rewşa heyî? Nexêr her nebî em di wê re nayînîn. Hinkî yekser ji Dubey sertirî wê re tînin mebesta te ew e. Baş e nûke di vî wextî de eger kompaniya we bi nimûne bînîn çend barên we di rêkê de ne bi rêka Êranê re bin bi taybet? Belê min bo xwe teqrîben nûke nizîka ez bêjime te heta 10 bo 15 tirêleka min hene li Îranê tên bo Tên bo Herêma Kurdistanê û sarek jî gelek gelek me hene li mînaya Hemriyê ku dibêjinê Dubey nizî sare zor wêrê xelk rê dikin nûke. Baş e, beşeka zû re ew otombêlên bi rêka deriyên sinûriyên di navbera Herêma Kurdistan û Îranê de têne derbaskirin, yên kîjan welatan in di vê demê de? Çawa têne gehiştin me Ev ev otombêlên têne înan ji derve têne înan nûke zêdetirî yê kîş welatanan hing tînin? Em bi xwe wekû esas yê me gela li Dubey dikirin, wekî dî jî li Emrîka dikirin û ke li Emrîka dikirin tên bo Dubey. Wextê tê de Dubey meselen eger sareke lê dayê bît ewek bît çê dikenewe. Wextê çê dikenewe em rê dikin bo hel Dubey em bar dikin wextê baxîrê de dê rê kin bo Benderlengey. Benderlengey dihête xarê îcraatê wê dê keyn û mameletê wê dê meşî keyn dê xîne ser trêlê û dê înîn bo Hecî Omera. Hecî Omera jî dê daxil û Hewlêr bîtin. Baş e kak Seed tiştekî dî eger bêt û ev cenge wiha berdewam bikêtin û karîgerî bikevte ser wan rên ku heta nûke jî asayî ne weke tu bêjî bo înana otombêlan bête astengkirin rêd bedîl bo hingû çi ne? Bedîlên Îranê mebesta min. Rê bedîl heye. Belê, rêya bedîl heye. Eger meselen eger bêt û sibe ew rê bête girtin yan xwe cengeke berfirawantir bîtin û li wan ciya jî bigirtewe rêyên bedîl hene meselen em dêşîn salê xwe di Mêrsîn re daxil bikin bînin bo Îbrahîm Xelîl, Îbrahîm Xelîl re em otomobîlê xwe daxil bikin. Wî wextî hîç tê çûya wa xerciyên wa dê guhartin bi ser de hêtin? Belê, belê wêrê teqrîben pitir çike serê girantir e li ew cihê din ke meselen ku li Benderlengê û Îranê re tên têçû gele pitirtir lê têtin. Baş e, eger bi nimûne otombêlekê bikeyne nimûne nirxê wê dê çend çite ser eger hin rêxa Îbrahîm Xelîl re bînin li şûna deriyên li gel Îranê? Xwedê bi xwe dê pare rastî zor çê serê çunkî wêrê ra meselen em eger sareke li Dubey bî debî tu rêka tranzêt em bar keyn rêka tranzêt jî çît bo Sûriye û Urdun û wer dira debî çît bo Mêrsîn Mêrsîn bête û Duhok careke dî em bînîn ew êre yanî eger bi nimûne ez bi te bêjim renge nizîka 2000 heta 2500 dolara bi lahinî kêma dê çîte ser her searekê. Baş e. Di vê di vê rewşê de ku navçe tê de derbas dibîtin, xwest li navxwe li ser otombêlan çawa ye? Bi xwe xwest li serê nîne nûke bi rastî û bazar jî rawistiyaye bi şêweyekî yanî yê ew cenge dest pê kiriye ew nêzîka hefteyekî pitirê jî bazareke bi giştiya rawistiyayî. Si'ir jî yanî hewekû pêşan in si'irê siyara nirxê wana Hewa ku pêşan e bes nehatine xwarê belê firotin jî nînin. Baş e gelek car ev pisyare tête kirin xelk dike kak Seet wextê ku eger bazar jî ne cêgîr bîtin yan jî heta radeyekî xwas kêm bîtin li ser otombêlan nirx her bilind in. Bo çî nirx li gel wê nahêne xwarê? Li gel kêmbûna xwasê berûva jî bazarên diye otombêl. Eger em sehkenê meselen nûke min sara kirî li Emrîka ez ê ewro kirim. Ez ê sera ewro dê li Emrîkê kirim. Emrîke nizîka sê manga heta du mang û nîwa pê çî digehîte Dubey. Dubey jî lêre hîç pê newêt 15 rojek çine serê. Ê teqrîben dibîte nizîka sê manga çar manga heta sara li Emrîke digehîte Kurdistanê. Xîlalê wê çar mangane yanî renge bi hezara tişt bêne rîdan, hezara tişt bêne rêkê de. Ka dê meselen ser dê bilind bît an ser dê erzan bîtin û be hindê ew tişte çêd bîtin. Yanî me kabraya hey dê se sera ewro kirîtin sera wî dihê dê êre neşêd xwe gele xwe sar ketin meselen dî sera bazarê biçît. Kak Seed, beşeka kiryarên otombêlan li Herêma Kurdistanê ew kes in ku ji bajarên navarast û başûrê Iraqê berê xwe didin Kurdistanê û otombêla vêre dikirin. Nûke xwasta wa ya çawa ye? Xwasta wan bi rastî gelek zêdetir lê hatiye. Piştî ku hikûmeta Iraqê biryarek da û yekser jî tenfîz kir rastî gelek xelkê wer diyê re lê dilgiran bîn pê wê biryara ku hikûmeta Iraqê day hemiya ê berê xwe da Herêma Kurdistanê û otombêlê dixwe, tiştê dixwe, kerestê dixwe bi rêka me hawirde dikin û daxil dikin. Mebesta te kîj biryar e kak Seed? Biryara hikûmeta Iraqê da ku dê gumirgê seara û gelek tiştê dî kir. Dê giran ken. Belê heta ew roj jî hikûmeta herêmê ew biryare yanî cêbecê nekiriye Zêdekirina rêjeya ew biryare jî bûne hatiye. Belê li xarûyê Iraqê ev tişte heye. Ketiya warê cêbecêkirinê de li deriyên sinûriyên Iraqê li gel welatên din deriyên di bin destê hikûmeta Iraqê de ne. Lê ew biryar li Herêma Kurdistanê nehatiye cêbecêkirin ya zêdekirina bacan ji ber ku wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêjîtin. Rawêjek jî bi Herêma Kurdistanê nehatiye kirin, pêşwexte jî nehatine agahdarkirin. Di demekê de bazirganên naverast û başûrê Iraqê du meh pêştir jî hatibûne agahdarkirin ji baceka wiha ku dê hête zêdekirin ji otombêlan bigire heta dehan kelûpelên din jî yên ku têne hawirdekirin. Kak Seed Emced xwedî kompaniyeka taybet bi înana otombêlan ji Hewlêrê li gel me bûy. Spas bo we mandî nebin.